Digaveke zor çavarekirî de duşema borî, endamê giştî Netewên Yekgirtî Antonio Guterres pêkanîna Komîta Nîvsandina Distûrekî nû ji bo Sûriyê ew jî weke xalek ji xalên pêkanîna lihevatinek siyasî ji bo krîzeya Sûriyê ragihand. Guterres got jî ku di çend hefteyên bê de wê ew komît dest bi civînên xwe bike û dît ku pêkanîna destûr destpêkeke ji bo rêya siyasî ji bo lihevhatina siyasî li Sûriyê. Weke hemî gavên giştî yên girêdayî çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê, rêveberiya PYD ya Ferskirî li Rojavayê Kurdistanê hat dûrxistin ji beşdarî di nîvsandina distûra nû de ya Sûriyê. Tevî kontrolkirina PYD ji devereke berfireh li Rojhilatî Feratê Rojavayê Kurdistanê re. Tevî hewlên xwenêzîkirin ji rejîm û Tirkiye ji aliyê PYD ve. Yên diyar di danûstandin û tevgera wê ya siyasî ya eşkere û ya veşartî û ragihandinên berpirsên wê yên siyasî û leşkerî, lê PYD her birêxistineke terorîstî ji aliyê Tirkiye ve tê binavkirin, her wiha rejîm jî tu hêvî di pêşerojeke cîgîr de ji PYD re di Sûriyê de diyar nake. Ji aliyê navdewletî jî teneha tu beşdarî ji PYD re nebû di hemû gerên civînên navdewletî yên derbarî Sûriyê, mîna civînên Astana û Cînêv û Sûçî. Niha jî PYD beşdariyê di Komîta Distûrê Sûriyê de nake. Ji aliyê xwe de Amerîkaya ku piştevaniya çekdarên bi ser PYD ve dike di şerê dijî Daişê de, ew jî neraziye ji nêzîkbûna di navbera PYD û rejîmê de û hevbeşiya wan di hin aliyên girêdayî Kerta Aborî de li Sûriyê. Ew nêzîkbûna PYD û rejîmê di vê demê de. Dema pêkanîna distûra Sûriyê û bi taybet piştîrakandina lîsteya rejîma Esed ya beşdar di nîvsandina distûra Sûriyê ya nû de ku navê hevalbendê PYD û serokê kantona Cizîrê ya ragihandî ji aliyê rêveberiya PYD Hemêdî Deham El-Hadî, yek ji navê beşdarbûyên Komîta Nîvsandina Distûrê Sûriyê ye. Hemêdî Deham El-Hadî an Hemêdî Deham El-Cerba ku şêx û serkirdê Hoza Şemar ya Erebî ye li Sûriyê û kurê wî bender serkirdeyê leşkerî yê çekdarên naskirî bi Senadîd ku hevbendê Qesedê ne. Hilbijartina navê Hemêdî ji bo Komîta Distûrê Sûriyê li ser lîsteya civaka sivîl li ser lîsteya rejimê cihê matmayînê ye ku ew bi xwe ne kesayetiyek ser bi xwe ye ne jî sivîl e. Her wiha hilbijartina navê wî ji aliyê rejimê ku ew bi xwe hevbendê PYD û serkirdeyekî bi ser rêveberiya wê ya ferskirî ye, serbarî pêkanîna wî ji hêzek çekdarî re bi navê Senadîd bi serkirdayetiya kurê wî. Hejmarek berovajî û nezelalî li gel navê Hemêdî têne holê û pêwîstî bi zelalkirinê heye berî her aliyekî ji aliyê PYD ve.